Dixwazin û ew dikin çavdêriya we. Em amade ne di her wextî de tiştê nakokî heye bi dan û standin û bi gotûbêjkirinê em bikin çareserkirinê li gor berjewendiyê miletê Kurd li Sûrî. Gelek mijarên germ weke wana bi xwe jî maje pêkirî di nava civîna Emîndartiya Giştî ya NKS'ê de hatîne behskirin zêdetir em ê li ser nêverok û derencama pirastîn Xatû Fesla Yûsif endama Desteya Serokatiya NKS'ê Dê pawekî rastexweş Qamişlo digel me de be. Fesla Xan ev demê ya baş, taybetî jî ez behsa naveroka civînê bikim ya ji hemûyê girîngtir jî derencam çawa bûyne piştî civînê. Belê, dem baş ji te û hemû guhdarê qenala Kurdistan 24. Îro wek hat ragihandin civata me a Emîndariya Giştî bû li Qamişlo me li dar xist. Civat jî di a normal bû bi rastî û gelek mijarê giring hebûn. Em îro li ser axivîne û em li ser rawistiyan û me xwest ku em bigihên têr di biryarnî giring û xizmetê ji doza me û gelê me re bike di vê qonaxa dijwar de. Ew mijarana jî A herî wek dibêjê giring ew bû ku em li ser rewşa siyasî a Sûrî bi giştî û her wiha li ser rewşa xwe Kurdî û hebûna me di nav opozisyona Sûrî de û her wiha di komîta destûrî de û em li ser Beriya aştiyê û azadiyê jî li ser karê wê di vê qonaxê de ew gera ku pê re bûbû ku li Tirkiyê û li Kurdistan û dîtinê ku kiribûn. Em li ser van mijara bi giştî em rawestiyane û her wiha jî hinek umûrnî tenzîmî hebûn bêtir rêxistinî jî girêdayî bû bi emîndariya giştî ve em li ser wan jî sekinîn. Fesla Xan derencam giring in lê ez mijara ji hemûya giringtir behs bikim ew jî danûstandinên kurdî-kurdî ne. Heta ku hîn diyar bikin danûstandinên kurdî-kurdî berdewam in bê pirsgirêk, divê danûstandin dîsa dest pê bikin. Ez behsa jivanê dîsa dubarekirin yanê destpêkirina danûstandina bikim. Jivanek hatiye diyarkirin yan jî heta nûke ne diyar e. Belê, ji xwe îro em bi firehî li ser vê mijarê em axivîn bi rastî û nerîna Emîndariya Giştî jî ew bû wek helwesta Encûmana Niştimanî Kurdî me tekez li ser kir wek berê gi helwest li cem me hebû ku em wek encûman em bi vê diyalogê re ne, em bi vê guftûgoyê re ne, em ê hewldanê bikin ku em bi ser xînin ji ber ku rastî jî em bercewendiyê miletê xwe Tê de dibînin, em hêviyê miletê xwe tê dibînin. Lewra jî cardî piştî ku em bi firehî em li ser vê mijarê axivîne, tekezî hat kirin li ser berdewamiya diyalogê, li ser berdewamiya van danûstandina heta ku em bigihên rêkeftineke rasteqîne, rêkeftineke ku şeraketeke heqîqî em karibin Bi rêveberiyê re bikin, bi partiyê peyenekê re em bikin û her wiha jî pirsgirêkê ku mane, xalê ku hîna em bi hev re negihane çareseriyê jî em karibin çareseriya ji wan re bibînin û em li ser Serokatiya Encûmana Niştimanî Kurdî rûniştina wê bi Balyozê Emerîkî Rûşanda pê re Me hinekî hevalê xwe ew kirin rewşê di helwesta Amerîkî me ji wan re zelal kir, stratîciya wan, tekeziya Amerîkana li ser berdewamiya vê diyalogê. Bi giştî yanî ez karim bêjim ino ev diyalog wê berdewam be, roj nehatî nîşankirin wê kînga dest pê bike hîna. Ev jî girêdayî bi ê ev diyalog di bin çavdêriya wan çêdibe bi balyozê Amerîkî bi girêdayî ku ew Di rojê bê di sozekê nîşan bike ku karibe her du şanda li ser masekê bicivîne. Yanê ji bo dayîna sozê dîsa danûstandin dest pê bikin. We çi peywendiyek balyoz yan jî şanderê Emerîkî kiriye ji bo ku dîsa hazir bibin tevlî danûstandinan bin, dîsa danûstandin weke berê qonaxên baştir derbas bike. Peywendiyek we pê kiriye bi taybetî jî tiştekî wisa hebûye di vê demê de? Piçekî ez nizanim deng ne zelal e. Mebesta Ez min. dibêjim heger pirs girêdayî bi. Fesla Xan we got, ji ber ku şander balyoz hatiye guhorîn taybet ji bo yanê şanderê Emerîkî jî ku ew jî beşdarî van danûstandinan bûyne wana rolekê gelek giring hebûye di van danûstandinan ji ber ku ew hatine guhorîn danûstandin hatine rawestandin. We çi peywendiyek bi yên nû ku dest bi kar bibin we kiriye? Dîsan yanê berev Rojavayê Kurdistanê ve bên da ku dîsa danûstandin dest pê bikin. Peywendiyeke wisa çêbûye di vî demî de? Belê belê yanî wan tekezî kir helwesta Amerîkî jî bi rastî gelekî diyar bû û giring bû jî tekezî kirin li ser berdewamiya vê diyalogê li tekezî kirin ku tiştêk me li ser li hev kiriye em giyan hevdû li ser ji xwe em nema bi şûn divedigerin ew nerîna siyasî ew avakirina merceya Kurdî ewana me derbas kirine gelek xalê di rêveberiyê de jî me li ser hev kirine em em Di qonaxa bê de em dest pê bikin, ji xwe bêguman ew mijarêk heta niha çareserî ji wan nehatî kirin, ew mijarêk pirsgirêk in, mijar in jê hîna me em me li ser masê dananîne wek mijara leşkerî ev hîna nehatî guftûgo. Ev yanî ez bêjim. Yanî Emerîka helwesta xwe baş zelal kiriye piştgêriya wê ino ev diyalog divê her serî divê ev rêkeftin bi cî bibe ji ber tu behweriya wan. Ez bawer dikim deng bi temamî negihişt. Mebesta min ew bû hemî dema ENKSê û aliyên din jî bi taybet jî Partiyên Navayeketiyê de digotin ji ber ku şanderê Emerîkî hatiye gorîn ji ber vê yekê jî danûstandin rawestane. Bi taybetî jî dema ku hilbijartinên Emerîka jî bûyîne, dema ku ev vegerêna Emerîka ji ber hindê danûstandin rawestabûne. We çi peywendî bi aliyê Emerîkî kiriye dîsan tevlî danûstandina bin ji bo ku çavdêriya danûstandinên Kurdî û Kurdî bikin demekê nizîk de mebesta min 2020 ê danûstandin dest pê bikin ne ku biçite 21 ê. Mamosta bibûrîn deng ne bi zelalî digiyê me lê belê ez karim bêjim ino ev dema çûyî dema hinkî diyaloga me hatibû rawestandin ji xwe sedem ew bû hinkî balyozê Emerîkî hat guhertin hinkî şanda Emerîkî çû derket ji derve heta vegeriyan ev ana îro li Rojhilatî Firat in li Kurdistana Rojava ne. Di behweriya me de yanî wan helwesta xwe ji me re zelal kiriye. Ana jî em wek şanda Encûmana Niştimanî Kurdî ê me em amede ne, me jî ji wan re tekez kiriye ino em amede ne em vê diyalogê pêş dibixînin, em dest pê bikin. Dema ku vexwendin ji me re bê bi rengekî fermî danostendin bi dest pê bikin ji xwe em amede ne ji wê re. Ana em tenê li hêviya helwestê Amerîkî ne ji ber ew serperiştiya civata dikin, ji ber civat di bin çavdêriya wan re çêdibe û ew îro wek dewletek garantor in, fe danostendin diyalog her û her bi hazirbûna wan çêdibe. Tamam. Ez behsa komîta destûr bikim. Di nava civînê de we got hikûmeta Sûriyê ne ya cidî ye, bi taybetî jî we Yanî şik ser hindê jî hene mafên hemû neteweyan parastî bin nava destûr de. Hîn dibêjin bila fişareke nêvdewletî li ser hikûmetê bê kirin ji bo ku cidî be di nava civînên komîteya nivîsandina destûr de. Ew fişare dê bi çi awayekî be, dê daxwaz çi aliyekî bikin ku ev fişar li ser hikûmeta Sûriyê bê kirin? Ez bawerim pirsgirêka dengî hêşta li cem Feslaxanê heye. Mebesta min ew e we nava civînê de behsa komîteya destûr jî kiriye. We gotiye hikûmet neya cidiyet nava komîteya destûr, civînên komîteya destûr de. Divê fişarek li ser hikûmetê bê kirin. Bi çi awayekî hîndî daxwaz bikin ew fişare li ser hikûmetê bê kirin da ku cidî be tu vê meseleyê de. Mamoste biborîn ez nizanim heger ê min bi xwe pir zêde ne ne bi zelalî bes wek ez mişte têk hiştim ji bo komîta destûriyê ez karim bêjim ino ê me namak ji nûnerê me yê got komîta destûrî di mamoste Kamîran Haco hatibû civata me hinkî rewş ji me re zelal kir tiştê ku di gera çaremîn de a ku di Ji bo komîta destûrî çêbibû wek helwest hat xuyakirin ji xwe heta niha rejîm bi rastî jî direve ji mesela destûrê. Rejîm xwe nade ber madeyê destûrî ê ku bi rengekî fermî. ê di naveroka destûrê de ne heta niha bêtir berê şanda didi mesela tîrorê, didi mesela penabera, didi mesela uqubatê iqtîsadî li ser Sûrî mijarê ku ji dervî destûrê ne. Lewra jî em dibêjin heta niha bi rastî rejîm ew seb yanî ew Sedemê ku heta niha ti gav di alî mijara destûrî de nehatine avêtin û di bahweriya me de ev jî vedigerî ser ku ti fişara navdewletî jî li ser rejîmê tune yî bi rastî jî rejîm îro xwe dibîne di asteke xurt de ti fişar li ser tune yî rejîm îro em karin bêjin sê ripe'er erdê Sûrî ketî bin destê wê de lewra jî ji ber ku fişara navdewletî tune yî di bahweriya min de Wê rejîm berdewam bi di vê helwesta xwe de û wê ti mijarê destûrî behweriya min de wê digerê bê dijî. Ez behwer dikim heger helwesta rejîmê bi vî rengî ma, yanî ez dibêjim wê ti destûr bi vî awayî wê neyê çare bidestxistin. Heger ku helwesta civaka navdewletî neyê guhertin û hinkî giringiyê û fişarê li ser rejîmê çênekin, ême we her Wek Encûmena Niştimanî Kurdî, wek Kurd em tê de beşdar in, em ê tê de berdewam bin. Ji ber di behweriya me de çareseriya siyasî a Sûrî bi tevayî divê ew çareserî siyasî be, divê di riya pêkanînek destûrek Sûrî nû be, mafê her pêkhatî tê diyar be, yek jî mafê miletê me yî. Kurd in. Lê mixabin heta niha ti gav nehatine avêtin. Em ê berdewam bin di gerê bê dijî û wek dibêjî pirsgirêka kurdî jî beşeke ji pirsgirêka sûrî bi tevayî re em neçar in yanî ev tiştê ku em karin bikin berdewamî û piştgêriyê ji hevalê me yê di wê komîtê re. Tamam. Xanim Fasla Yûsif endama Desteya Serokatiya NKS'ê Pakê rasta xweş Qamişlo digel me de bûn. Zor spas bo ew zor daxwaza lêborînê dikîn. Me hîn jî mandî kirin ji ber pirsgirêka dengê. Her bijî.